Dem baş temeşevanê me hêja ji bajarê Hesekê ji taxa Miftî. Îro em mêvanê we ne. Îro em ê derbasî malekê ji vê taxê bibin da ku em nas bikin xwarina vê malê çi ye û çi hatiye çêkirin. Bi me re bin heta dawiya xelekê. Belê temeşevanê me hêja ji xwe weke destpêkê min da xuyakirin ji we re îro em li bajarê Hesekê ne, îro em li gundê Miftî ne. Em îro derbasî malekê li vê derê vî gundî bûne dibêjin mala dayika Ehmed û dayika Asim. Ji xwe her du jî xwişkê hev in. Em dixwazin îro bêhtir em her du dayika nas bikin bi naskirineke kûr û em binerin bê xwarina me îro çi ye, çi ji me re hatiye amadekirin. Bi me re bin. Yadê tu bi xêr hatî. Xêra Xwedê bi te be. Çawa yî? Sax bi Rebî elhemdulillah. Hûn çawa ne? Baş in, sax bi Rebî. Yadê dikarim te nas bikim. Ehlen sehlen. Navê me Hediya Mihemed e. Bi rastî em jî ji bajarê Hesekê ne. Em li em li bajarê Hesekê ne. Em navê gundê me Girmeyîr e. Miqabil Çaxir Bazar e. Gundê me li wir e. Bes em bi rastî em li Hesekê mezin bûn. Me li Hesekê jiyana xwe dîtiye. A yanî te tu zarok bûyî, tu hatî Hesekê û tu li Hesekê mezin bûyî. Erê ez em hîn bîr nedibû, bîr nebir ez li Hesekê me. Tu li gundê Miftî? Em Tirhecer bûm. Pişt re du zarokê me çêbûn ez hatim gundê Miftî. Em Tirhecer bûn. Belê yadê. Ji xwe me got me got dayikeke dî jî bi me re ya. Yadê tu bi xêr hatî. Ehle û sehlen ser çawa. Xweyî tu sax be ehle û sehlen nafêrê. Em dikarin te jî nas bikin ji nêz de. Ez jî Zekiya Mihemed im. Ez jî ez û wê têdî em xwişkê hevdû ne. Ev ez jî li Tirhecer em nayê bîra me em hatin Tirhecer. Em Tirhecer mezin bûn. Bes ez çûm gunda. El gunda çend salek sê çar zarokê me man. Çêbûn em hatin dîsa beled. Em hatin gundê Miftî. Ya dê em bêjin jiyana gunda xweş e ya jiyana bajêr e? Bi Xwedê zanê jiyana bajêr rehetî ye. Jiyana gunda xweş e. Ji a beleda xweştir e bes zehmetî ye. Erê îro ro mesel tê mirîşka xwedî bike, tê pes xwedî bike. Ev wê çaxê av te dî bîr bû bi hêlê şirî te dî da dewl hebûn dadixistin bîrê bi ser piyê xwe dikirin ev şirî dikişandin av ji xwe re wilo dikişandin bi niqla dibirin malê henefî menefî tune bûn wextê ez çûm gunda henefî tune bû karebe tune bû. Ez îro li beled mezin bûm û min çû li gunda Yanî min gunda em zewicî. Erê. Erê. Yanî dor 15 sala bêtir çawa belkî 20 sala jî el beled ma, el gund ma. Îca vê taliyê zarokên bûn ê me dersa îca em hatin beled. Ji xwe ya dê te jiyana gunda ji me re da xuya kirin. Belê em ê niha vegerine cem dayika xwe. Ya dê te îro xwarin çi ji me re hazir kiribû? Me çi hazir kiribû? Goştê û birincê. Ev xwarina me me hazir kiriye û zelete ye. Me nan jî nan jî sê tenûrê xistiye ew jî me çêkir. Tamam. Destê te sax be yadê. Ana destpêkê em ê gaza xwe pêxin ê xwarina xwe avêjin serê. Me jî ava me li vê dekê me goştê xwe danî ser. Ev jî goşt. Va me xuya xwe jî pê wir kir. Ez ê carê goştê xwe li hev dûxînim. Heya baş goştê min qeliya, piştî goşt qeliya îcazê ava germ vala kim ser. Yadê ez pirsekê ji te bikim, niha kê goştê ana? Em bêjin goştê ferûca ma çêkiriya. Goştê ana û ê berê wek heva. Na ne wek. Wek tamayê xwe wek tişta xwe. Berê meselen mirîşkê ê gunda bûn. Ê goş mirîşkê gunda û evaş kud bi wek hev dû. Evana bi bi rastî bi derziya mezin dibin. Ê ê gunda mesele genim diwan êv didan wan. Tebîî mezin dibûn. Ê malê bûn yanî. Ê malê bûn. Yani yekî zanîbû çi didine wan, çi nadine wan. Ê anha bi rastî giştik bi derziya mezin dibin. Û ji ku teman dinyayê jî nabin wekî kurmancî. Vana ferrûc in û ewana mirîşkê kurmancî bûn, ewana xweştir bûn. Ji vê teamtir û xweştir e. Berê bi rastî wextê te te mirîşkek daniya ser agir bênayê di kur derdiket. Ana ferrûc Bêna zinxêjê tê. Bi xêra tê pîvaza tê xê, tê meselin dermankî tê xê gi hebkî gi bêna wê ferûcê xweş bibe. Bi dinyayê nav wek mirîşkê tebîî. Ji ber wê yekê jî em îro çi dibêjin heta em bêjin ino meselen jiyana gunda diha behs xweştir e ji jiyana bajêr a. Yanî îro roj em bela xwe bidinê de meselen tu di bajêr de di jiyan dikî. Hemû bînaya te in, hemû ne weke xanî. Pêşiya te velayî bê, çol bê, bêhna insana tê de derkevê. Em bêjin wek tenha gotî meselen heywanatê te ji malê bi. Yanî sewêla, em bêjin mirîşk in, em bêjin çêleka. Yanî tiştê wilo ji malayekî bin xweştir e bêhtir got li Berê meselen wê nêvaneyekî bihata nediheyîrî. Wê rasten biça meselen mirîşka xwe, heywanek xwe, wê şerjêkra wê rasten çêkra. Ê ê anha nêvanek wan bê merselen cê ferûca me îro cê ferûca girtî bê. Ma heyrî nêvanê xwe nikarin bi rê bikin. Ê wextê ê gunda bi rastî gund Heywanê wan hene wê rast in her nîvê şevê nêvanê wan van di meselen kengî nêvanê min xwe naheyîrin. Ê anha bi rastî xwe diheyîrin. Sibehê mesela tu tu çû te ferûc anî anî tu nanî ji esr pê nêvanek te bê tu nikar tu ya li gund mal hebe hebe tu nebe tu nikar çêke. Ê ê gunda li xwe naheyîrin. Bi rastî jiyana gunda gelkî xweş bû. Berê meselen ji ku me germayî ji ku hebû? Germayî tune bû. Ê e an hat bînê ji ber giş bûne binayet yanî piçkek baş ji derkê nayê li te xîne. Bûyekê mesele çilo bûyek qizêzê diketî orta qizêze. Wilo wilo mesela an tu wek vê vê qedeha hanê tu têkevê û dawîdorayê giş girtî qizêzê piçka bê li te naxe. Wala berê berê tê bîra me bi rastî jî Em ser Merwahakê bûn. Ê bi Xwedê bayê wê Merwahê çi xweş bû. Û dûr ji merselen ê xanî jî lêviyê xaniya jî giş kelpîç bûn. Di zivistanê jî xweş bûn û havînî jî xweş bû. Yanî wextê tê bîra me çend sal em li gund man me sibehê zû radibû me ew xwe hundirê xaniya av dikirin wilo wilo tê bi gota kundişa xazê li ber çi bû wilo hênik bû xweş bû. Gelekî xweş bû. Ê anha bi Xwedê em merwaha vê dixin, em kondîşê xazê vê dixin. Yanî bi rastî jî fetisandin e. Ji ber çi giş bûne çemento. Ê çemento agir e. Ê xaniyê ax li ku û ê çemento li ku. Yanî bi rastî jî jiyana gunda erê mesele teab bû, seab bû bes gelkî xweş bû. Jiyana gunda gelkî xweş bû. Yadê em dikarin ji te jî nas bikin wek wek dayikeke bi temen mezin î em dixwazin ji te jî nas bikin wek di jiyana gunda de maye te jiyana berê dîtî mesela em bêjin xwarinê kevnar çi xwarinê kevnarê bêhtir bala te dikişand se ana gelek xwarin hene em nema çê dikin yanî cîlê me yê ana de nayê çêkirin. Erê wilo ye. Ê xwarina berê a kevnî berê Te dî berê me kutayî çê dikirin. Kutayî te dî bi nîskin, bi himisi, bi nokin, genimin tev hev dikirin me çê dikirin. Mesela kutil me çê dikirin. Me pîvazê xwe hûr dikirin û me danê xwe me te dî danê malan e. Ê malan bû. Nê anha wek kirînê bû. Berê berê me birgul dikelandin. Me dibirin aş bi çewala. Ne yanî kîlo ku di do. Bi çewala me dibirin aş, me germê xwe dikelandin û me radixistin. Û me di zeha dikirin ec dibû me dikirin kîsa û me dibirin aş. Me aş me gelmê xwe me birgulê xwe me av dikirin û me me dihêra dibû birgul. Mesel sindik li hal bû. Geve birgul li hal bûn û sindikê kutilka jî li hal bû. Erê. Me gelek xwarin ji wê xwarinê. Me gelek xwarin dan çêdibû, birgul çêdibû, sindikê kutilka çêdibû, sindikê vê hûr te dî danê hûrtir çêdibû. Yanî gelek jê wî wî birgulî çêdibû. Îca çilo me îca dikir kutil me mesel yek Danê ê ji genim me ê ji birgul me derdixist. Mesel di tas bi tasekê me tev ê tazê me tev lê dikir. Ew hêrayî genim bû ne ne hêre ne ê kelandî bû. Hêrayî çawa yanî? Bi hêrayî ew ê ana kes çê nake. Berê me çê dikir beroşa. Ana hêrayî çiloyî genim e. Me dibir êş me dihêra me dikir dan. Dan îca dibû hêrayî. Wilo wek birgulê ca te dî bê şiîre û bê tiştek hebkî nermtir ji birgulê. Belkî wek wayê ku carê li berê li ew ê li çikê dixistin. Ew waya ne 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 ew jî dibirin êş. Genimê xwe me dibir êş. Dibû sindikê kutilka û dibû ev danê me ye danê hêra hêrayî. Erê me çê dikir û me me Mesel me ku me her xwarin ji vê sindikê ku tilka me çê dikir. Me dikir îca ê genim me dikir kibê. Te dî dibû danê kibê, dibû ê ku tilka. Yanî gelek xwarin jî dibû hêrayî. Yanî gelek xwarin jî ji vê danê hanê çê dibû. Erê. Erê. Û û xwarinê kem te dî genim Genim me dikuta, dedî çikê hewdê wê hebû ewlo girover bû. Erê cir, cirnê genim tê dikuta, ewaya danê meyîrê bû. Erê me şil dikir û me dikuta û me radixist û me bar dikir, ewana me dikir meyîr. Erê. Me tedî germê xwe me dihê dikeland û me dewê dew tedî ê meşka dik, dikiland. Îca ew dewa me dikir me yir. Ê ana ê ê ana nema ev qat tiştê Ê ana zani çawa genim bi mas. Danê xwe dikelînin û mas ber rast ser didin. Ê waya ne tim ne tim me yirê. Yadê ji xwe ê me bi cemel aşîtiya em me hîra xwe wilo çê nakin. Em tenê cemidî em vala dikine serê mastê xwe. Yanî ji xwe tê tê bîra me em wilo çê dikin. Min nedîtiye car cara cem wanakê kelandiya ew kiriya. Zanê ê me em germê xwe dikelînin û em dewê xwe berra ser didin û em dewê xwe li hev dixin û li hev dixin te dî tu li hev nexi wê biquse. Tu li hev dixin di hev dixin ew dewê me re dibi wek mas. Ger yanî meyîr wilo yî meyîr wilo tê xwarin û tu dicemidîni tu bûzê dixin nav tu sîra tê xin nav Ahsen dibi meyîrek ji ser wê rtimeyî. Meyra genim, genim û tu mas ber li ser nexweş. Erê her bajarekî çanda xwe çê dike. Berê her bajarekî çanda xwe çê dike. Niha gelek xwarinin henin ê me û ê yanî ê xerbiya û ê me ne weke hev in. Yani mesela çanda Hesekê û em bêjin Amûdê ne weke hev e. A Amûdê û Qamişlo ne weke hev e. A Qamişlo û Dêrikê ne weke hev e. Erê her yek û ê bêje ê we hûn weke Hesekê hûn wek bajarê Hesekê hûn bi çi çandê xwe meşhûr in? Ji aliyê xwarinê ve ha. Xwedê heval em bi her tiştê xwe em meşhûr in. Ne? Eh, em her tiştê xwe em meşhûr in yanî yanî her tişt jî birgul jî û mesel hemî merge jî û birinc jî yanî çi em meşhûr in yanî. Bi her tiştê xwe em li Hesekê meşhûr in. Erê. Yadê ez tiştekî dî ji te bipirsim. Ez dibînim deq li ser wecihê te hene. Heval deqê me nayê bîra me. Nayê bîra me. Ez zaro bûm deq li min kirine min nedîtin. Yani remzê wan kê Yani qe ew jî rewşa wan bû qe ew jî yanî xweşikbûna wan e. Erê. Yani ne ino meselen daye remzekî tiştekî te dît hinek hene dayikin hene dibêjin remz in. Yani ji wan re dibê weke mesela her nexşekî Û qiseteka her nexşekî û çîrokeka. Wallah heval vaya evaya ez nizanim. Ê min nayê bîra min. Min xwendî min xwedî vê de min deqandine. Pîrka mûca wan belkî deqandine û me nedîtî. Erê min lê xerbiya zêde zêde deqêne. Erê. Erê. Ji ber min dayikê ku emir mezin gelekî min. Bes ê ê destê me. Yanî em zarok bûn em diçûn gunda. Me li gunda ji xwe lê dikir. We ji xwe li çê dikir? Erê me keçim zarok digiyan hevdû û me ji xwe çê dikir. Me çû şîrê keçika tanî ê jina. Şîrê keçika me tanî û me binê beroşa tedî berê tifik hebû. Erê. Binê beroşa giş dibû arî. Binê beroşa jî me dixeritan Erê. û şîrê keçika dikirin tev hevdû û dineqişandin û derziyê dikutan. Hewlo xwînê di nav ariyê davêt û ca şîr. Belê ya de ez bawerim ê xwişka te jî li ser destê wê hena. Remz ê te çi ne ya de remzê ya te çi? Xwedê remzê me şeh bû. Got kirûn fesala şeh. Îca ê min çilo Te ji xwe re çêkir. Na wallah ne ez em diçûn gunda em zarok bûn em li beleda bûn em zarok bûn diçûn gunda keçikê apê me gişa li destê xwe kiribûn îca me jî li wan dinerîn. Me jî digot kaş me re çêkin. Îca ê min destê xwe kir destê min kul bû. Te dî berê deqê berê digot çilo digot jina gi bi 40 bi zarokayê çê bibe dibê te nuh deq destê xwe kiribê tu nere cem a bi 40. Ê niza qey li gunda yek zarokek jê çêbû bi 40 bû. Min nuh deqê xwe çêkiribû kul bû. Ez hatim malê destê min hewlo werimî bû. Saet mayê destê Ha yanî ji ber ku ew bi çêl bû te çûyî balê destê te werim wî. Ez hatim bavê min got ev çî min got wele deqim destê xwe kirî xwe az got got çi deq te destê xwe kirin û tu çû çav qîzê apê xwe ketî min got wele gişa min dî destê xwe deq lê kirin û xwe şik. Ê bavê te yê xwişka te nedîtin. Ê min kul bû destê werimî îcadî got çima wilo min got wele deq lê kirî kul bûyî. Rabû xwe aciz kir rabû ca pîrka min ca bavê min got hela xem nake zarok in çav keçikê apê xwe ketine wan jî deq li destê xwe kirin û xwe şikin. Mesela hebê întîhaba min xwarin dest destê min rehet bû. Û ca îca deq yanî ji bav û kala de ev deqê ê weça ê desta ji berê de hene yanî ew jî wek remzek remzekê bû. Deqê niha çilo ne? Deqê niha tedî ev wek devançê nizam çi li. Erê derziyan ev cîhaz in. Qîz û xortê niha wana li xwe dikin. Ê ne wek van deqan e. Evana ne wek evana nexweşî jê çê dibin. Nexweşî çê nabin evana wek remzê wana pê nayê wek ê yanî bêjin remz û mueyen in. Yanî bi rast e gelek ji xwe çîroka deqa em bêjin çîrokeke pir kûr û dûr e. Niha li vê derê em bêjin çanda xwarinê kevnar te çi wek xwarinê kevnar wek wextê ku em dibêjin xwarina turasî xwarineke kevin xwarineke çi dikeve bala te de çi xwarin dikeve bala te de? Xwarina kevnar bi rastî destpêkê kutilk û şamborek û mihşî evana û hûr û serî. Evana dikevin bala min. Belê yanî bi rastî jiyana gunda yanî ez bêm qey her du roja ser wan derbas nedibû kutil çêdikirin. Îca ku kutilkê berê çêdikirin yanî bi teştê hewlo çêdikirin. Ji ber ku ê li gunda kufletê wan mesela ne wekê niha. Ana tê bûkekê bînê du roja di nav te dinamîne. Belê yadê ji xwe te hinekî qala jiyana xwe zarokatî bike, te ji kî çanda xwarinê te girt, te ji kîja çand di destpêkê kîja xwarina elmî, çawa fêrî xwarina xwe bûyî. Karî hinekî wilo qala vê jiyana xwe bike. Bi rastî çanda me nî berê em zarok bûn mesela pîrka me ca bavê me, dayikê me xwarin çêdikirin me ji xwe li wan dinerîn. Me ji xwe li wan dinerî. Çend salî elîmî yadê? Xwedê ez ê min qey hema 12 salî 13 salî ez elîmî. Wê çaxê erê em li beled bûn jî bes me nanê tenûrê jî lê dixist. Dayika me digot de werin cem me rûnê wer hevîr kin. Me em çûn cem wê rûndiştin me hevîr dikir. Diçû digot la vazê herin me ez herim ten beş bi mir vaz herim tenûrê sor bikim heya ez hevîrê xwe bînim. Dayika me nan lê dixist, em ji xwe li cem wê disekinîn. Me digot ka ka em ê jî bielm ji xwe re nan lê xin. Me jî carek di do sê me nanek do lê dixist lê diket tenûrê. Em zarok bûn me nizanîbû. Em elîbîn heya nanê tenûrê. Bi rastî wextê ca em em çûn gunda jî dîsa kêm di wir de jî me dîsa nan lê xist. Jiyana me nî zaroktî çilo bû mesela em em zarok bûn. Keçikê apê me bûn, cîran bûn, em giştik hevalê hevdû bûn. Em hevalê hevdû bûn, me bi hevrê, me bi hoqê dilîst, me bi hevtoka dilîst, me bi heblê dilîst. Ê berê bi Xwedê em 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 qîzê 15 salî bûn, ev heblaya yek ji vir yek ji vir digirtin û me xwe ser çeng dikir. Ê ana ne ne. Çaxê nedigot eyb e. Ê ana keçikek wek keçika lawkê min ana bi li şerê bi heblê bilîze, em ê bi wî ji xwe li vê çilo dilîze. Peyteka jina dilîze. Mesela berê çilo bû erê em li beleda bûn berê digot te dî xan xan hebûn. Me çilo dikir me me bi me şirît ke li beşta girê dida û me em diketênê. Me dikir hêlan. Yek ji vir yek ji vir diketê û mesele keçikek ji vir û keçikek ji vir jî me hevdû dehf didan. Wek te dî ana çilo bûne bûne coçhan. Ana te dî ji dêvla wan hevlana ew hêlanana îca ana bûne coçhan. Ev coçhanên ha zarok nakevêne eyn heblê me ji nefsa wan wan diketêne yê. Jiyana me bi rastî me me pavr dilîst em ji xwe de diçûn me em zarok bûn em diçûn ji xwe ba ba sewa me me ji xwe re xanî çê dikirin me ji xwe re jiyana me çilo bû em diçûn em erê em beleda bûn jî bi xwedê em diçûn ber bizna em em diçûn qirşika qirşik hebû vê çaxê qirşikê pembo tune bû me ev me pê nan lê dixist me tanî me ji bo tenûrê tanî qirşikê berê me çilo tanîn Xirxirk hebûn. Ev dûlabê berê evê wilo tune ev dûlabê xirxirk. Û text me dikutan û me dikirin xirxirk û me şirîtek pê vedikir û me ew şirîtaya xwe me diçû me piştiyê qirşikê xwe lê dikir û me tanî malê. Me tanî malê. Ca wê çaxê di mesela erdê ê ereba bû me diçû ji xwe jê tanî. Cana dihatin berra me dan digot çima hûn qirşikê me dibin. Ya hûn ê bi nêvî biçinin, hûn ê biçinin nêvî me, nêvî we. Ev jî me wilo dikirin, me ew ji qirşikana bi nêvî tanîn, me ji xwe tanîn malê, me di ji pê pê nanê xwe lê dixistin. Berê tifik hebûn, paçkê zarokê xwe ser tifika dişûştin. Mesele hûr û serî wextê çê dikirin li ser tifika çê. Tu zan ew xwarina gê ser tifika çê dibê, ji agirê xazê û paporê çêtir bi tam bû, çê dikirin. Di wir di jiyana me bi rastî jî bi zaroktî me gelek jiyan me derbas kir, hevaltiya berê, hevaltiya xweş. Meselen piştî yanî ez ê bînim ser vê jî piştî jiyana em zewicîn jî em hatin vê dekê miftî jî. Ji xwe yadê em bêjin em bênin ser jiyana me ana. Yani em bêjin zarokê me ana nema wekê berê ne. Yanî tê bîra me em çûçik bûn telefon jî di wextê me de tune bûn. Her kes di ser yani em bêjin em dimana dereng heta em dilî em dilîstin. Dema em dihatine malê jî me serê xwe deyna hîn mexreb bû em diketin em dirazahan. Ê zarokê ana ne wilo zarokê ana dimêne heta saet yek û du jî ser telefonan. Ê zarokê berê ji ber min ana got meselen ê berê wê dayikê wan pîrkê wan Wê rûniştana wê berê lempe bû. Wê lempê xwe vêxistana wê têr çîrokê xwe zarokê xwe bigotana çîrokê berê wê bi şiwar bigotana ya. Wê têr ew zarokana wê xar bana raketa şew hîna kê bixur dixewr biçana ya. Ê û dûr jî wextê zarokê me ez ê bînim ser zarokê xwe êk min xwedî kirin. Wallah ev diçû zêb çawa cem mala bavê xwe, cem ahlekî xwe, zarokê me ji kêleka me re nebû. Ê ana bi xwedê ji tirsa zarokê xwe nema wêrin derkevin. Ji ber gi jiyana berê û a anha ev beden qet naşibin hevdû. Zarokê niha dişwar bê qut zel qut wê bê li cem xwe û bavê xwe xînin. Nema ne tirsê ji bavê digirin, ne ji dê digirin. Ev beden qedrê zarokek îro şerê eşwar bê wilo ne bi xwedê hezar şixalî ji vir bikin. Yanî yanî tişkî zarokê berê ê anha naşibin hevdû. Yekcar zarokê niha ti ti terbiyet ji wan tune yî. Ji ber terbiyet çilo yî can û bavan bêyî ma wele em em nema karin bi wan. Çima tu nema karin wan? Ê wele bi ropê di telefon destê wan de ne. Wê têkevin mesela têkevin Facebooka têkevin nizam çi û ev zarokane par lawkê cîranê me nîvê şevê rabûbû derketibû şari'ê. Hingî heya berê sibê di boncî bê çîtê de bû bovcî de bû lawk wek tişkî hew mixî nema kişand derket reviya şari'ê. Wek hewa sê pêr çêbû. Ê berê ji kolo bûn. Zarokê berê terbiyeta wan hebû, edeba wan hebû. Wala em ne yanî bê em digowa layê apê we hat em jê ditirsiyan. Dij bab û apa ber. Em bixar me baza em diketin hundira. Yanî wê çaxê bi rastî jî edebek pir edebek bi çîk hebû. Ê aneka nema ji kesî tirsin. Ne ji bavê xwe, ne ji ca xwe ne weka anha bû. A anha tu ne wêr zarokek çûçik bê wica wê deh derbar te vegerînê. Yanî zarokê anha Yanî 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 naş bi ê berê gelkî ana zarokê min deh zarok xwedî kir. Maşallah. Min deh zarokê deh zarokê heft keçik û sê sê lawik. Xwedê aştir xwedî kir. Za malek nehat li deriyê min nexist û nehat ser min ji bo zaroka. Çir yanî zarokê berê û ana naşibin hev derbêr. Naşibin hev dû. Heta em bêjin bêrine ser xwarina wa jî mesela îro îro roj xwarina mesela berê te çi çêkiriba te daba zaroka wê zarokê nedigona ne. Bi lefê ava bacana xwe dixwarin. Ê ana mesela tu dibêjê ka endomî ka lefa şawirma Her xwanê naxwe dengê xwe ser dayikê xwe bilind dikî. Zarokê me nî berê te birgulek adî daniya bi çêkra daniya ber wan te bi gota qe peqilawê dixwin. Yanî wilo wilo me belo'iyek çê dikir zarokê me dihat li ser vê belo'iyê me awlo dikir destê wan di ev zarokê me dixwar digot qe cewahir dixwin. Yanî kêfek erê yanî ti carî ji xwarinê rê nedigo na. Ebeden. Serê sibê me rabanaya Me çayek çêkira sêniyek masilo daniya ber wa nanê tenûrê datanî ber wa dixwar. Nebê pevdiketê. Ê ana zarokê ana diya wan li ber wan rûnenê xwarinê nedin wan wê hevdu komaq bikin. Rast e. Ê me berê newlo bû wellahî newlo. Cilxine ya. Wellahî newlo ne. Çê edeba van telefona wan giş xera kirî û edeba bi dê ne a bavê a dê a jinê îro ro ev zarokana Ev zarokana îro ro dê wan xera dikin. Çilo wan xera dikin? Mesela ba wê herin cem malek cîrana. Telefonê destê wan kê wan bi ser bi ser filan tişt de telefonê xwe dibin heya bê. Ê tu zanî ew telefona çi xwe zaroka xera dikin. Ev zarokana xera dikin yanî. Edeba wan yanî edeba cîlê anha ne. Goştên va hazir bû çê bû zê derxînin û ca zê birinca xwe pê da. Birincê tê em ê birincê dênine serê. Ez ana va goştê xwe derxim. Goşt va keliya. Ev goştê me va çê bû. Yedî goştê ana ne weke ê berê ye. Na. Goştê em bêjin ê nihakê Tama wê jî dibêjin tune ye. Ma ana min ji ser got çi min got ne bi xêra pîvaza bê zirx in ne xweş in. Goştê be goştê berê ê mirîşkê berê tebîî bû. Yanî belkî ana nexweşiya insên belkî giştik ji van ferûcayîş. Ji ber bi derziya çêdibin. A çêçikê wan wilo ne û te dî derzî li wan xistin te dî du roja ehlo mezin bûn. Ê ê berê te wan xwedî dikirin te genim dida wan de Derdiketin çolê şînkayî dixwarin. Ji kokê an hane. Ê ana bi rastî jî ê giştik nexweşî ne. Ana bera ava me bikele em ê birinca xwe peyda kin. Tamam. Bila av bikelê. Tê birinca xwe di bera ava xwe dakê. Birinc berê bi çewala tanî. Çewal bû. Çewala tanî. Ne mesele bê bi kîsê evê nîv kîlo ê kîlo bi çewala tanî. Te dî hela birxur ev giş malê şimalê derdixistin. Mesela me genim dikelan di va neqriyê mezin de û û me ec dikir û ca me dibir aş. Me dibir aş û ca te dî sindik û sindikê belûiyayî û ê kutilkayê û hêrayiyê û her tişt jê derdikevin. E. Bes birinc bi çewala tanî. Ava me me goştê xwe jê derxist û bi ava goşt bavê birinca xwe peyda kir. Ji ber gi ava goşt bi rastî jî tama birincayê xweş tê. Ava ana bera kelek bê îca em ê gaza xwe hûr bikin û cayê birinca me jî çêbibe em ê deynin û efiyet bi ê bixwin. Me me kulekê kulekê ê bi emir mezin û zeîf me dikirî û me dikir dermale. Me wan xwedî dikir me cihê safî didan wan û ca me wan şer jê dikir. Erê me wan şer jê dikir me goştê nerm dikir qelî me dikir qelî me dikir hindirê teneka me tenekê xwe digirt û me datin û ê dijî me dikirin kîsa min e me dikirin ê hestî me dikirin kîsa me xwe dikir û dikirin kîsa ew goşt dibû dibû ne îş xweş dibû îro rê ca te xwarinek xwe çêkira mesela te kutilkek xwe çêkiraya goştê malê ji malê bû te ho qesqelî derdixist Te dikir navan pîvaza û te dikir kutil ma ma kutil derdiketin. Rihê kutilka derdiket. Te mesel îro mesel te te hêrayek çêkiraya te ew qesqeliya xwe jî derxista ê malê bû. Ne bi çana sûka ne vir di ne wê ma sûk mûk goş berê tun nebûn heval. Belê. Erê sûk mûk tun nebû. Ev giş malê de bûn. Goştê malê yanî mûnê xwe datanîn malê ê di malê de bûn. Wê goştê xwe derxistana mesela têxistana birxulê, wê têxistana şorbê, wê têxistana hêrayê, wê têxistana her tiştî ev goşta ya. Wê serê sibê rabana ji xwe sêle kulo datanî din dirê sêlê diqelandin pîvazek di davêtin nav dixwarin ehsen xwarin bû. Ne wek xwarinê ana bû. Yadê ji xwe me me destpêkê de jî me got me got me nan jî di meselê de heye. Me nanê xwe jî çêkiriye. Erê. Heval li te dî berê berê me te dî genê me genmê xwe bêjin dikirin û me dikirin kîsa vaya wek şixulê mûnê me dida ser hevdû. Aş hebû berê. Aş bûn me genmê xwe dikirin seyara me dibir êş me genmê xwe dikir arvan me tanî serê sibê me radibû hevîrê xwe ne me êvarî hevîrê xwe dikir Serê sibê şeveqê ne wek anha, şeveqê me diçû tenûrê xwe da da me nanê xwe lê ser her nane kul û me lê dixist. Me wek niha li ber firna me rabin herin rajin perê xwe herin firna nan bînin. Berê me nanê xwe lê dixist ehsen nan me lê dixist. Yanî xwarina tiştê berê fêlen giş saet bû giş yanî yanî qewet bû ji îsên re. Xwarina anha xwarina anha giş nexweşî ha giş nexweşî ye. Wela giş nexweşî. Wela berê te diçû kîjan malê kal û dika di hindirê wan de bû. Anha kal û pî di hindir de nemane. Wela nemane. Te dî wî got filan kesê wî rebenê sipî sax û cer talî xizmê. Ha ji bo çi dimirin? Wellahî giş vê xwarinê ne. Giş vê xwarinê ne. Giş tişkî sahî nemayî. Wela. Ê anha min e ser ser nan. Ma nan her ev nanê tenikî wilo çi bide ev nana çilo dikû. Nanê berê yanî ana. Îca ana anha me hevîr kir, me hevîr kir me têdî firne hebû. Firnê ê ser karebê bû. Me hevîrê xwe kir me ser firnê ana karebê me me nanê xwe lê xist û me va me xelas kirî û wesa da. Tiştê berê yanî evaya bû erê. Yanî me li dikir nanê sêlê serê sibê radibûn me nanê hêlatî çêdikir. Hevî tirş me dikir nan hevalê nanê hêlatî. Hêlatî me sêlê dixist. Yani wê bihilênin. Serê sibê hevî tirş me dixist na ez bo hilê. Ji kevana nexweş e. Hilatî xweş bû caranû serê sibê zû wê rabana ev nan lê xistana ji bo taştê hilatî. Wek nanê sêlê ahwilo hefkî qalin bû îca ahwilo bû nanê navê nanê hilatî bû. He ewaya serê sibê rabaya te ber nanê xwe ber taştiya xwe tanî heya. Ma wek ana ana giş. Ana gelek wexta mesela te gotî ya dê gelek nexweşî em bêjin gelek nexweşî derketina. Sedema vê nexweşiyê hemû ev bêjin ev nanê gol têne firotin mesela bêjin li komîna wanakê têne firotin. Rastî jî yanî nanekî milet gelek gazna jê dike. Yanî ev jî dikeve bê sedema çi sedema nexweşiye. Wextê ku her malbatek tenûreke xwe di mala xwe de ava bike û nanê xwe li wê tenûrê bixê mesela bêjin Him wê çiqasî ew malbat wê weke bêjî bedeniyên wê siheta xwe heş siheta xwe hebin wê nanekî paqij wê bixwin. Ez îro kes xwe naezibêne ya dê kes kes êdî xwe nema wê ezabê ku bêjin rabê hevîra bike û xwe xwe biwestênê. Na li bendî vê bêjin li bendî nan dimênin û ew nan jî herî dawî tê hemû ser hevdû de bû weke hevîr. Dikevê nava me de gişiyayê meda we biêşê ya wê bêje em pê ketine jehrî de ya tesemum bar çêbûya. Wilo ye wilo ye wilo ye erê. Yani îro te qala te meselatê te qala no meselen celtayata kir. Ev meselê gotên û ev xwarina ku derketiye û ji xeynî ku meselan em bêjin petîxê ku ana têne çêkirin em bêne ser ziman. Ev petîxê ana têne çêkirin çawa petîx Mesela ew qasî şêrîn şêrînbûna yê nake ne ji ne ji hema wilo ye ji dermana ye. Heta xwedê ku şêrîn jî dibê yani ew tema ku carê tê bîra min te petîxê tenûrî hebûn digotina wan nake. Heval em li gund bû bine berê avdan û te av bida tune giş idî bû. Giş idî bû xêr pir bû baran dihat xêr pir bû. Wê erdê gi newalekê de baya, wê hawîrdora wê newalê, wê giş ax bilind bikirana, bilind bikirana, ji bo av lê bimalê bima, ji bo vexwaraya. Dibû wextêk bîstana me datanî. Ev petêxê xernûbî her yek ahwlo çêdibû. Şebeş hawlo idî ha ne av da ahwlo çêdibû. Te van petêxa te dixwar te got te hingivê dixwin. Te got şêrîn wek hingivê bû. Ne wek anha anha ji qewla te be. Giş bi dermana yê. Giş dermana yê. Ew ê çaxê yanî te çû çûna bîstanê xwe te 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 dikir van çewala te tanî. Î yadê em bêjin birinca te hazir bû. Em ê ha xwarina xwe vala kin. Tamam em ê xwarina xwe vala kin ji bo ku em hazir bin. Birinca me ava çêbû hazir e. Ez ê va birinca xwe vala bikim. Avayê tamam. Ev birinca me va çêbû. Erê. Ez bawer im bacanê ana jî giş dibine av. Erê wey giş av in ma. Giş de ji ji derziya û ji dermana giş ba mezin dikin. Gişê dermanan e. Ma ev zeletana ji çi çêdibe? Tişkî sahî nemaye. Tişkî sahî nemaye. Yani tiştê anha giş tiştê giş derman ayê. Ya dê me dîte goştê xwe neqelandiye. Xwedê me goştê xwe neqeland. Êm ez ez goştê wilo ji bêtir şê qelandî diecibînim. Xweştir e, teamtir e. Ew goştê qelandî tu diqelînî eş dibe. Ya dibê tu tu goştê xwe bitebilînî, tu di ard û dermana û giştikî bitebilînî û dibo ke goştê cahiz. Dibe wekê met'ama. Dibe wekê met'ama. Bi rastî goştê wilo ê min bêtir diecibî, xweştir e, teamtir e. Eva me goştê xwe xelas kir. Ev cana va min goştê xwe bideyne ser. Ev ji va me xelas kir. Zeleta xwe ji me dagirt û me goştê xwe jî danî ser birinca xwe. Û destê we jî sax be. Hûn ser sera ser çava hatine. Em jî bi rastî jî em jî gelkî kêfxweş bûn bi hatina we. Û inşallah Şo em jî weka gotî em kêfxweş in bi dîtina we. Em bûne mêvanê we di malê de. Destê te sax bê careke dîtir. Te îro kedeke pir mezin we di ber me de da. Destê te sax bê. Ya hela û sehla û ser çavan hatine. Çi ji we lazim bê em ca ser çavan. Sax bê Rabbî. Ya hela û sehla. Sax bê. Sax bê ya dê. Belê temeşevanê me hêje ji xwe îro em gihane dawiya xeleka xwe. Xwarina me jî îro goşt û birinc û zelate ye. Ez bi hêvî me bi dilê we jî bê. Bimînin di kêf û xweşiyê de heta xelekeke nû li bendî me be.